Birêz Ferhan Hac Îsa hevserokê Rêveberiya Xweser e li Kobanê bi şêweyekê rastewxwe dê digel me da bîtin. Birêz Ferhan tu bi xêr hatî, spas ji bo amadebûna te. Ev nêzî heyvekî ev dorpêça tunda ser Kobanê hêj berdewam e. Dawî rewş di nava Kobanê de çi ye, taybet rewşa mirovî di çi ast de ye? Silav û rêz ji bo hewa û ji bo temaşevanên televizyona we. Her sax bî. Erê bi rastî çavkaniyên ku ji bo we hewl dane rast in. Ser dorpêçkirinê û ser talaniyê û ser diziyê û ser destdirêjiyên ser mal û milkên hemwelatiyên Kobanî bi rastî Êdî ew e yanî giştî astekî herî destdirêjî giştî astekî herî bilind e yanî vaya rojane ev mesela mestir dibe, bîtir dibe. Yanî her ku grûpek tê guherandin tiştê bermayî di hundir malê de dest davêjin û talan dikin. Berê eşyayê biçûk bûn, eşyayê hûr bûn, a niha eşyayê gir. Yanî hemwelatiyê me ku vegerin wa gundên ku artêşa hikûmeta veguhêz destê xwe danî ser, eger ku vegerin jî yanî bi rastî talanî talaniyeke bê romet e, talaniyeke bê şerm e, talaniyeke yanî qaşo Baş e Kek Ferhan ew talaniye ew diziye li ku dera Kobanê? Yanî kîjan gundên Kobanê tê kirin û ew çekdarên ku vê talaniyê dikin, vê diziyê dikin ev çekdar resmî ne yanî fermî ne ser bi hikûmeta Şamê ne? Belê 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 vana resmî ne xwe bi navî artêşa niştimanî Sûrî Erebî xwe diyar dikin. Evana Li derhêrên Kobanî, Başûr û Rojavayî Kobanî, Başûrî Kobanî, Başûr û Rojhilatî Kobanî ew deverên ku ewana tê de ev dorpêçkirina ya herî tund derheqê xelkê me yî Kobanî de pêk anîne, di heman wextê de jî ev destdirêjî û ev dizîna nirx û mal û milkê miletê me talan. Baş e Kek Ferhan. Mînak ez karim bibêjim, mînak ez karim bibêjim gundê Reqas e, gundê Xan Mamed e, gundê Xanka Avdo ye. Yanî bi rastî Hema bîtirî heftê gundî ev hêza xwe tê de bi cih dike û di vî heftî gundî de destdirêjî ser mal û milkê xelkê dibin. Baş e kek Ferhan. Rêbazek din hebû hinek ez dixwazim vê bibêjim. Temam bêje bêje. Ez dixwazim vê bibêjim hinek gundî me ji malê xwe derneketin. Ev du roj in rêbazeke di bi kar anîne. Gundiyan dibin li cîkî li deverekê kom dikin û erebê xwe û teve zilxê xwe yên eskerî derbasî nav gund dibin, tiştê tiştê ku ji wan re dibin talan dikin û li erebê xwe bar dikin û Ev yek we belge kiriye kek Ferhan. Yanî ava tu niha dibêjî we belge kiriye. Ku xelkê gund tînin derveyî gundî û diçin di nava gundî de û. Enî ê belge bikin kî ne, ê belge bikin kî ne, ew gundî li wê deverê ne. Ew gundiyana top kirine, birine maleke li dûrî gund, derveyî gund. Baş. Wana dorpêç dikin û derbasî hundir gund dibin talaniya xwe dikin. Baş e. Heyva Sora Nêvdewletî li Kobanê bû. Baş e, heyva sora nêvdewletî li Kobanê bû. Kombûn û civînên we jî yên we jî yên HSD digel layenên peywendîdarên Şamê berdewam in. Ji bo vê yekê lihevhatina ku hatiye îmzakirin weke xwe bikeve warê cêbecêkirinê de. Pirsa min ev e yanî ev ev dorpêça tunda ser Kobanê kengî wê dayî were gelo? Temam, yanî niha vaya ez ya Xaça Sor da derbas bûm. Xaça Sor û Heyva Sor ya ku derbasî Kobanî îro bûn. Rast e, ma ev kiryarên Belê. Aha. Belê. Kek Ferhan. Hac Îsa ye ku Hevserokê Rêveberiya Xweser e li Kobanê behsî dawiya rewşa Kobanê diketin ev nizî heyvekê ye mehekê ye ku dûrpêçeka tund li ser Kobanê heye rê nadin ku alîkarî derbazî nava Kobanê bin tenê çend alîkariyên Neteweyên Yekgirtî hebûne yên Xaça Sor a Nêvdewletî hebûne lê rê nadin hîç dezgehekê din derbazî yan aliyên din derbazî nava Kobanê bin.